Bi hêviya başbûna we silav û hurmetê xwe diyar dikim. Em ê îro kêmekî qala rastiya mirovahiyê bikin ku bi navê din rastiya dinê ye. Yan jî dîroka mirovahiyê ye. Dîrok ew tişt e ku mirovahî ji berî mîladê 3350 sal û yanî destpêka peydabûna nivîsê re hildide dest yan jî qalê dike û tîne. Beriya wê jê re beriya dîrokê tê gotin ew ne mijara me mijareke kûr û dûr û dirêj e. Em ê qala van 5350 salê beriya mîladê me got û 3350 sal 2000 ji bira bidin ser dike teqabulî 5350 sala dike. 5350 sal e ku mirovayî, serwerî, serdestî, dewlet û bi pergal tevgerînê rû daye, meriv yan jî merovahî yan jî dewlet yan jî serwer bi li gor hin armanca bi plan bi artêşa tevdigerin qesta canê hevdu dikin, kom kom qira hevdu tînin hevdu dikujin. Çi ji ber baweriyê dibe, çi ber fikir yan jî berjewendiyê din dibe, mirov keva mirovayê em tê dizanin ku em ji daneyê dîrokê dizanin ku ev sê 5350 sal e ku dewleta Rûdayê wê vir ve ye ku meriv qira hev ditînin. Ev rastiyeke dinyê ye. A ez naxwazim rê li ber bêhêvîtiyê vekim lê divê weke pêşmercekê em vê bizanibin ku Heya ev mirovoya mijara gotinê ye hebe, mirovê wek em xalî dikin hebe, pirsgirekê vê dinyayê jî wê her hebin, wê her bidomin. Car car wê kêm bibin, car car yê daha girîftir bibin, daha bi nakok bibin, yê daha kûr bibin, bi êş bibin. Rastî ev e. Em ji vêya ku dizanin, em dizanin ku 5350 sal e li ser vê dinê tenê di nava va 5350 sala de bi qasî daneyê dîrokê vê me re dibêjin, qasî 280 sala li dinê ew jî ne giştî bi dinyayê, giranî bi dinyayê, Aştî û aramî serweriye yên mayîn ku teqabilî 5000 zêdetir sal dike 5070 salî jî li dinê tim şer, pevçûn, xirecir, komkujî, qir û qiyamet hebûne. Rastiya mirovê ev e. Ev rastî her bîra me de be. Niha Kurd jî perçekî vê dinyayê ne. Yanî perçekî vê rastiyê ne. Belkî mîna gelên mayîn serwerî nekiribin, zordarî nekiribin, zulm gelê din nekiribin, derdorê xwe cînarê xwe nekiribin, ev belkî kêmekê wana baştir bike, ji êdinê baştir bike, lê ji vê rastiyê azade nake. Perçekî vê rastiyê ne û ji vê rastiyê jî kêm yan jî zêde bandor dibin. Heta ez dikarim bi rewşa xwe, bi rewşa xwe re resen, rewşa heyî ji qir û qiyamet û pirsgirekê dinê aliyê neyînî ve bêtir bandor dibin. Yanî ez bêjim barê dinê giranî dimîne li ser bilê wan yan jî êşa dinê ew dikişînin yê şaş nebe. Ha, dema mesela hatibe divê Kurd bizanibin ku yê yan mîna merivê mayîn yê vê dinyayê tevbigerin yan jî yê tim qir û qiyametê re rû bi rû bimînin. Bi kurt û kurmancî ez dixwazim vê bêjim, divê Kurd bizanibin ku yê nikaribin bi başiya xwe ve nebaşiya xelqê ji holê rabikin. Tiştekî ha nebiye û nabe jî. Başiya te tenê zordariya wana zêdetir dike. Rastî ev e. Ev çima wisa ne yan jî em çawa zanin wisa ne em hinekî kêmekî qalê bikin. Mînak, Salahaddîn Eyûbî kesekî baş bû. Her kes erênî qala wî dike. Li hember xaçiya şeref û rûmeta Rojhilata Navîn ya Mislimaniyê parast, ya van gelê vê herêmê parast. Ber xwe de ew têk birin. Lê piştî Selahattîn Eyûbî çi hate serê neviyê wî li holê ye, her kes dizane. Ebû Muslum Xoresanî kurdekî baş bû, kurdekî qenc bû. Êdî nema li hember zordariya Emeviya sebir kir. Li Xoresanê rabû artêşeke bi 10,000 saz kir, pê dawî li zulm û zordariya Emeviya anî, serweriya Îslamê kire destê Haşîmiyan yanê Ebasiyan. Ji re serdema Abasiya dibêjin. Dawî li serdemeke zordar e, zulmkar anî da yeke din. Xwe re hilneda. Piştî wê çi bû? Abasiya Gazî Ebû Muslum Xoresanî kir vexwandin qesrê got were em te pîroz kin te zulma li ser me hilanî ku hê dema saxiya Hezretî Elî de di domiya qasî 250 salî zêdetir ser wan Wake divê şûr bû qira wan dianî. Gote dawî li vê zulmê anî em azad kirin, serwerî jî da destê me were em te pîroz kirin. Birin qesrê jehr danê û kuştin. Xelata wî jî ev bû. Kerîmxan, Kerîmxanê Zend kurdekî qenc bû. Li Îranê zulm û zordariya xan û sultana hebû. Afqan hatibûn, dihatin Îranê serwerî dikirin, yên mayîn dihatin gelê cuda dihatin. Zulmeke nedîtî li Îranê li dar bû. Kerîm Xan li hember vê zulmê şer kir gelê Îranê kî cur be cur gel li Îranê dijî hemû azad kirin. Xwe jî mînanî şahê Îranê îlan nekir. Ji wê serweriyê yan jî wê serkeftinê para mezin jî nexwest, got, Cudayîk navbera min vî gelî de nîne, ez ê weke kesekê bibînim. Piştî wî çi hate serê mala Zenda, çi hate serê zarokê Kerîm Xan, dîroka qeyd kirî hûn tev dizanin. Ubeydullah kurdekî qenc bû. Dema şerê Rûsa û Osmanî de, şerê ku şerê not sisiya cara divêjin, tirkî 93 harbî divêjin, Ku ew şera ne wê salê yanî no sisiya de na, sala 1876 a de qewimî. Ubeydullah Şêx Ubeydullah ku ji malbata Ebdulqadirê Geylanî tê, 60,000 kurdên bawermend da pey xwe çû hember Rûsa şer kir şerefa Osmaniya yan jî ya gelê Anadoliyê û Mezopotamya parast. Şeref û rûmeta wan parast. Çar pênc sala piştî wê navbera Sasanî û Sefavî bibaxşînin Sefavî û Osmaniyê de pelçiqî lê hatin hev qirra wan anîn. Dema Fransiza hatin Sûriye dagir kirin Ereba li hember Fransiza şer nekir. Kurda li Sûriyê jî li Rojava jî hember Fransiza şer kirin. Şerefa wî welatî parastin. Li Bakur li Rihayê li Gurgumê yanî Maraşê dîrokê yanî Antepê Kurda serê xwe hember Fransiza şer kir ew li wir avîtin ev welat azad kirin. Ew bajarê xwe azad kirin. Piştî wê çi hate serê wan hûn zanin. Li Iraqê Îngilîz ketine Iraqê heya Kurdistanê hatin Ereba li wan re hevkarî kir. Ereba got kerem kin ser çava. Hatin ew der dagir kir Ereba li cem wan jî girt. Kurda hember wan şer kir. Mehmûd Berzencî hember wan şer kir çi hate serê Mehmûd Berzencî? Çû sirgûnê şandin Hindistanê sirgûnê çû hat dîsa şandin. Deh hezara Kurd qir kirin Îngilîzan. Çi hate serê Kurdan? Ez dikarim wana hê dirêj dirêj bikim. Lê ez ê dirêj nekim. Ez ê dawiyê de vê bêjim. Ev çima wisa ne? Paşxana vê de çi heye? Ev rastî çima wisa biêş e? Ji ber ku dinya me her wisa di berê paşê de ne ji aliyê merivê qehreman ve tê rêvebirin, ez ê mixabin bêjim, ne jî aliyê merivê jîr ve û jî ne jî aliyê merivê durist ve. Herin Sargona, Sezara, Çara, Şaha, Sultana, Nemrûda bifikirin û werin serdema me Împaratoriya Rojhilata Navîn, qiralê wan a û yê îro jî bifikirin, yê herî pêş û hevkarê wan bifikirin hûn ê têbigihîjin ez qala kê dikim. Ew her sê kategoriyê meriva ye qenc weke qencî têne zanîn, yê weke baş têne zanîn, weke jêhatî têne zanîn. Ew çi dikin? Ew serweriya dinyayê de, rêvebirina dinyayê de xwedî par nînin. Xwedî gotin jî nînin. Tenê çi nin? Yê qehreman dibin leşkerê. Wanê serwer yê jîr dibin aqilmend û şêwirmendê wan, yê durist jî wekî gel dibin alîkar û piştevanê wan. Ew jî ji vir hêz digirin hê serweriya xwe, zordariya xwe, hikûmrewaniya xwe hê qeyûmtir dikin. Heya rewş ew ve, heya rastî ew ve, ev ve wê her wisa bidome. Ev rast ev rastiyê her bidome. Car cara zulmê kêm bibe, zêde bibe, hinekî daha girantir bibe. Lê yem bizanibin divê bizanayê bidome. Heya ku hayê me ji vê rastiyê nîve û em nikaribin vê rastiyê biguherînin. Dem baş.